Yusuf Gulu şehîd ket di vê otomobîlê de kesayetiyeke naskirî ya Kurd e li Rojavayê Kurdistanê gelek şehîd ji wê malbatê hene. Berî demekê Rûdawê hevpeyvînek li gel çêkiribû, mîvanê programa Pençe Mor bû. Yusuf Gulu di wê bernameyê de behsa zaroktiya xwe dike. Me hez kir hûn li beşekî li wê hevpeyvînê temaşe bikin. Şîra Omeryan e, ez ji gundê Çalê me. Berî me bavê me penaber bûye, piştî hebûna min dî dîsan penaber bûne. Em carkê hatine gundê Niqare û cara dîtirê em çûne hatine gundê Topiz. Dema dawî em hatine gundê Topiz. Yanî eşîr, pirê eşîrê û tev li axa û tev Ulema tev bi yek carên penaber bûne, em hatine binya xetê û li gundê carek li gundê Niqare, cara dûva jî em li gundê Topiz. Li cem mala Xelo em li wê derê bi cî bûne.